Em ê dest. Wekî tê zanîn di pêşiya me de heştê Adarê heye. Wekî Şaredariya Wargeha Şehîd Rostem Cûdî bi boneya minasebeta heştê Adarê me jî di di çarçoveya rêzeçalakiyên ku ji bo dem dema azadiya Rêbertî ye me jî wekî çalakiyê şiklekê çalakiyê dest bi çandina dara me bikî di Parka Şehîd Zehra de Şehra Zehra Penaber de. Niha Bi vê minasebetê em li vê derê kom bûne. Di serî de em cejna heştê Adarê li tevayê jinên li serê çiya li ber xwe didin, li tevayê gerîlayên azadiyê pîroz dikîn, li tevayê girtiyên ku di niha zindanên faşîstan de li ber xwe didin li wan pîroz dikîn û li giştî jinên Kurd û jinên cîhanê pîroz dikîn, dibêjîn înşela ev sal bibe sala azadiya jin û civakê, azadiya fîzîkiya Rêbertiya me.